Jî qada Şingalê hemiya meşmûl e bi nahiya Qehtaniyê ve. Ev biryar hate danê ji ba Supayê Iraqê ve û desthilatê Terê Bilindê Iraqê. Em pê re tewasil bûn ev qirar wextî hatiye rawestandin. Biryar bû ew bû çekê mezin yê giran bêne rakirin û çekê xefîf weka Kilaşînkof û wekû misedes ew demance bêne rîkordkirin û bêne tescîlkirin li ba sopa û cêşê Iraqê û li ba şirteyê mewcûd li minteqê de. Bes em ê mihawile bikin bi şiklekî ke xelkê agehdar bikin bidayetê ke heçê silehek li bal hebê yeka ke bivê teslîm bike teslîm bike yê ke bivê tescîl bike tescîl bike. Hikûmeta Iraqê ya Misir re çekê giran li destê medenî de nemînêt. Fe ev qirar hatiye danê û em di ser wî vî mewdû'ê kar dikin ke innehu bi şeklekî zane ev mewdû bête çareserkirin. Lê wek hûn zanin wed'ê Şingal tehemilê nake ke innehu ey xeleleka emnî tê de çêbibe ew ey xelela înfîlatika emnî ew Tiştek rû bide î ke em ney miteweqe li minteqê de. Rastî cêşê Iraqê cêş miteawine heta niha esa zilama dikin, danûstandin heye, telefonat hinin. Heta qirarek neyê danê înşallah çek nayne komkirin. A dîtirê em ê li ser astê Bexdayê serşol bikin. Li vê derê me hemû liqaatê xwe digel Cihê berpirs me danîne û me mulahezatê wan wergirtîne. Ev mulahezat jî dê êne rakirin bo Bexdayê û înşallah tiştê ji me bên kêşa miletê xwe hemiyê tesîr nake. Em bi wê tiştê re neke tiştekî ilmî bête kirin ke zerer li mewatinê Iraqî nebê xusûsen mewatinê Êzidî û ê Şingalî. Em li gel wê qerarê neke ennehu sîxek bê danîn len Ev sileh jî rojekê hate bikarînan dîfa'a ji erdê Iraqê kiriye. Ev sileh ne ji xerîb e, ne ji dûr hatiye. Ew sileha Iraqî ye, dîfa'a ji erd û xaka Iraqê dike û hudûdê Iraqê dike. Rastî ti cara sileha Êzidî ya wekû kemekewnê Êzidî me nediye û me nebihîstiye jî hate bikarînan ziddê hikûmeta Iraqê ew ziddê ey ciha ebnî. Fe ev sileh ne sileha dijî dewletê, dê mînê midafiek ji xelkekî re û dê bite piştevanî ji cêşê Iraqê.